Dengî bide. Sedem jî petaya korona, pêjîka korona û xwe naxwaze roja sê meha dahatî qerebalixê li ser sindoqên dengdanê dirust bike. Ji xwe hûn dizanin korona di ortê de ye. Belê taben mijara hilbijartinên Amerîka mijarekî gelekî giring e bi tehdîd 8 roj û 11 saet û 30 deqe ev e teqrîben 40 saniye mane hilbijartinên Serokatî Amerîka bi awayekî fermî dest pê bike lê sê meha dahatî. Taben mêvanekê min heye birêz Şivan Barzanî çavdêrê siyasî lê Virginia li Amerîka digel me ye. Kak Şivan dema te baş be tu dizanî hilbijartinên Amerîka di niha da yanî taben di rewşekê dane ku cîhan hemû di guhartin û veguhartinên dramatîkên giring ra derbas dibe. Lê bo me ya giring ew ye em behsê siyaseta derve bikin. Her çend di propagandan de pêtir behsê siyaseta navxwe, reformên aborî û sehî tête kirin. Gelo ewa niha li Amerîka tête dîtin heta vê gavê van 56 kesan deng milyon kesan dengê xwe de kê şansê serkeftinê pêtir heye? Heta ke min xwe deng nedaye bes înşallah sibeynê dengê deng. Bes dengdaneka ev teqrîben 44 sal ez li Amerîka min çi ca hatibe dengan dan min hatibe ev hilbijandina hatibe zehmet min nedîtiye. Rastî siyaseta Amerîkayê geşta nahiyekê de zora li nahiyê demokratiyê ve ez tirsim li nahiyê demokratiyê ve lav bidetin. Ne înşallah çunku dam û destûrê Amerîkayê zorê quweta constitution. Bes eger hat û ev Donald Trump derbiçîte ve bi min xeterînayeka zor e xeter li ser demokratiya Amerîkayê çunku her nûke yê dibêjîtin eger hat û ez derneçim li întixabatê li wanê derneçim li White House li Kaxa Sefî. Ev e xetereka zor a mezin e bira ti gel demokratiya prensipliya demokratiya Amerîkayê. Bes Wete diyar e bar nakim ve li întixabatê derbiçî bes eger derê çû ez nizanim li kutuf li White House derçîtin. Belê. Belê kay şevan tu zanî ew sîstemê Amerîka yê hilbijartinê sîstemekî gelekî aloz û bi zehmet e. Heta vê gavê tu welatekî dinyayê neşiya vî sîstemî kopî biket. Lê Trump dibêje ez koçkaspî bi cînalem ya bi zehmet e der encamê qebûl bikem. Lê tu dizanî Amerîka ev e 45em û şeşem serokê diguhre. Amerîka welatekî masatî ye weke te gotî xwedî destûr e. Gelo ma dihêlin Trump hind hêz heye, hind nifûs heye ku bikaribe teheddiyê bike yeke der neçe jî helkoşka spî bimîne bi dîtina te? Ez bawer nakim pê asê se hikûme bimînî eger hato derneçû. Bes lêre Donald Trump îşekê Ecele yê diketin Supreme Court a Emrîkî ke axirîn qanûna Emrîkî ya wêrê daye. Ewê divêtin ew enê Amy Bright zûtir daxil biketin li Wanê. Ev ro heta sibeynê ew jî bibîte nohemîn kes. Heta nûke şeş kes li Conservative dibîne û sê jî li Liberal e ke demokratî ne. Ege hat û ev her şeşe derçûn întixabat li persenteka zora kêm derneçî Trump li Wanê Supreme Courtê bi kar bînîtin û axiriya neçîta întixabatê bigerîn tev layê xwe. His favoritism niye? Mica ev e zor nahiyekê xeter e û duwemînî senator hem Republican e bes ew dî Congress ya bi destê demokrata de. Belê, û tu zanî senat jî giring e, civata pîran giring e. Taben te behsê dadgeha bilind kir ya Amerîka ku ji neh dadweran pêk hatine. Ev e êka dijî Trump tebeniya wê kir. Ew jî dê bîte endama dozgera giştî li dadgeha bilind. Yanî vê dadgehê jî yasa û rêsayên xwe hene. Gelo ma ev dikarin biya namzetekê bikin, biya berbijêrekê bikin. Ew çi dixwaze wesa wê rê zextan bikin? Bira li bîr neke kakê xwe li sala 2000 li Florida persenteka zora kêm kongre dadgeha Emrîkî tedaxul tê de kir û bi hendê ke derçû George Bush derçû li Florida li Florida eger ne Supreme Courtê nehişt careka dê ew hilbijarneke hesab kene ve. Li nevê hesabkirinê ve li be hendê George Bush li sala derçû û ev ji dê pê astê tesîreka zora mezin sehebîtin eger hat û intixabateka yanî viktoriyeka mezin dest nekevîtin li wanê persenteka yek û nîv û filan û li 10,000 20,000 dengdan sateke bezir bibîtin Supreme Court dê pê astê layê wî bigirîtin. Ez. Bawer dikim çunka Amerîka dam û destûrekê bi quwetê heye û heta nûkeş vê rojê li Pentagon hêşta reîsê bi quwetê di eskerî jî ev ji qirar nedaye aya ege hat û bibiye hikûmekê dîktatorî bawer nakim Pentagon we bike dite bawer dikim dê dê tedaxuleka tundî ji diget ketin ku ege hat û derneçû li kaxa sebê biçite derê. Belê tu zanî heft babêt Emrîka hebûne, babêt ruhiyet Emrîka hebûne. Pêtêrê 200 salan destûrek daneye ku çar lapara pêk hatiye bi heft beşa. Lê Emrîkeka mezin dirust ke. Hingî nîqaş gelê serhindê bûn gelo Emrîka çawa dirust keyin? Emrîkeka pêza navendî dirust keyin an Emrîke xwedî prensîpên demokrasiyê be, 50 wîlayet her wîlayetek bi serê xwe teamulê dike û yasa û rêsayên wan û xwedî îdarekirina wan hebin. Ev e 2021 a ne kak Şivan yanî bi dîtina te li ku çika spî bo nimûne kesekî wekî Trump her kesek dizane Trump bazirgan e û Trump gelek xweş xwe dike gelek dixwaze her tiştek ew be heta rojane dibêje em ewa min kirî 45 û 6 serokêt Emrîka nekirine tu dibêjî verêja 200 sala hemû tavê da biçît bo Emrîka? Ez bar nakim ez bi rayê dîtge cenabê te dame ez bar nakim ev karî tin li ser hukmê bimînî tin eger hato li întixabatê doran. Bes ya Donald Trump xeteriyeke ku zora mezin ser ewkê min gotiye te prensipla demokratiya Amerîka ye li Global Value Index ke helbijardinê ewî dî research dikin teqrîben 38 dersend ewî ku dîfaê li Donald Trump dikin yê dibîjin ke me bawerî bi întixaba helbijardinê niye me bawerî rule of law niye. Uca hinde lêre hinde tesîrê mezin didin ke heta hingî milîşeyê xwe tey ewanê Donald Trump yê dibêjîtin eger wextê întixabat bête kirin ez dê mirovê xwe hinên me ser polling station ew cê ku dengdanê bidin û eger hat û ew ji han newîre ew dê pêasin qeryanekê çê bikin çunku bo eve dê wel alem bikin ku alem newîrê bê sata xwe bide kêşeka mezin dirust bibîtin. Bes li ser hindê şira min zor bariyeka mezina dam û destûrê Emrîka heye Constitution ke rastî Constitutioneka zora qedîm e û ya bi navûbang e û ya baş e û bes se hindê şira çunku eve 200 sal e ew jî teqrîben updatek lazim e çunku nike em cenabê te gote qeyanê 21 zor zehmet e pê astî şexsek Belê belê kay şima taban Em dê çavdêriyek em zanî ça ye lê bo me ya giring taban bo Amerîka giringekê dê hilbijêrin. Tu zanî jî zêdetir ve behsê siyaseta navxwe Amerîka dikin lê siyaseta derve Amerîka tu jî ez jî 80% not ya Kurdan ha ew jî rewşa hilbijarinên Amerîka dişopînin destê wan ser dilê wan e. Li gor berjewendiyên Herêma Kurdistanê guhartinên iqlîmî çavdêriya her du berbijêra dikin. Dîtina te kî baştir e? Dibe tu pêtir me hemiya bizanî ji ber ku tu nav rewşê. Belê specialistê min bira ya siyaseta derva cîhanê ye. Wekî ez dibînim ege hat û Joe Biden bêtefse baştir e li siyaseta derve. Çunku ev e isolationist dibêjinê siyaseta derve ya Donald Trump ya nationalistic de populist dibêjinê. Ev vê xwe li heme dam û dezgayê Liberal International Order dûr bêxîtin û tu yê dibînî jî ku ge NATOyê çi dibe ge ge Western Democracy ku dibêjinê ku Elmanya, Fransa û ev e NATO memberê sahib gevane de ku çi tifiyê tund e til gel wan bes digel ne autokratê wekî Tirkiye û Putin û Hungary û li Polanda zor birader û dost e digel û North Korea. Ev ewcel behende li siyaseta derve xeternak e ku zora mezin tê de. Ew ya wiş siyaseta wiş siyaseteka dirust û liberal order niye wekî Amerîka ku siyaseteka derve hedibijinê traditional foreign policy. Li ser hiqûqê însan û demokratî û li ser national security temîna miletê Amerîkayê û derva Amerîkayê û li ser bijnê free trade agreement meselen Amerîka siyaseta we hemû wext li ser hindê ba ku bi îngilîzî dibêjinê access to the world resource and access to the world market. Ev kabrayê va çitane xwe ra dûr bixîtin. Meselen li national security heta nuke tu tarîxa Emrîkayê de eger tu hêv deyê çi ca ew weka rojhelata Kurdistanê rojhelatê nacih nebîye. Bi heme 3000 serbaza û bi parekî zorê kem karî. Heme ew tundurist teroristê tundê dinyayê ku vê cîhanê ku hetanike derneçûne li beyn çûn bi yek telefon bi yek telefon siyaseta derve Emrîkayê digel Erdoganê gorê li Sûriye. Mica eve siyaseta ve siyateka wicûd û rast û dirust û traditional niye. Belê. Belê kak Şevan taban tu dizanî yanî Kurdan tecrübe gel welatên zilhêz heye. Bo nimûne gel Yeketiya Sovyeta caran heye. Te dît Komara Kurdistan, Şoreşa Agirî Dax, te dît Ogornî Karabax, Kurdistana Sor gelek deverên din Efrînê nav çûn yanî li lehzên exîrê Îtîhad Sovyeta caran û Rûsya niha pişta xwe da Kurdan. Lê Emrîka tecrübeyên Kurdan zêdetir gel Emrîka salên notan derbas dike. Dema herêma dije firîn gel Fransa û Brîtanya pêkî nayê. Şerê DAIŞ hat, Emrîka piştevaniya Kurda kir, ev ezmûna parast. Te dî niha tewecudekê wê ya hêz li Hewlêrê heye, jariyê serbazî ve, jariyê siyasî û dîplomasî ve, heta jariyê bazirganî ve. Û dever niha guhartinên deverê Kurd pêgehekê giring heye. Dîtina Trump dişêt berjewendiyên xwe yên şexsî van tişta hemiya ji nav bet. Pênc jî hat bo Hewlêrê tu zanî. Taban ev westane ge canabê te da bes ya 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 xeteriya vey çend çunku dibêjne coherent international diplomacy ya ve ya dibêjne ya van siyaseta derve ya Trump transnational e heme se muamilat û çi ve ne hinde tund e peyde li ser siyaseta derve Amerîkayê bi hindê xeternak ev e. Rast e em Kurd Devê tu nevê bavê rehmetî Mela Mistefayê ke çend sala li Rûsya bî û 12 sala û bapîrê min ti gel dabî, mamên min ti gel dabîn ke ha neve hîç rêka sosyalîstî û komînîstî û evane berneda heme elê xwe viya me xwe nêzîkî Emrîka bike çunku te heqîqet bivê heta destê Emrîkayê û Ewropiyên wek bêjnê Western demokrasî ti gel da nebîn em çi ca pê nazdin çi rêyê dî serbixweya xwe wergirîn. Bes ev ez lêre min vê lêre şekî bû te bijim kakê xwe ez hinde sala ez li Emrîkayê me heta ke zor Emrîkaya ez lê dipirsim û Ewropiya jî ez zor digerim dibêjim di bo çi hing harûkariya dîfaa Îsraîlê dikin. Yekek cewaba wan ev e ye dibêjin çunku it's a democratic country prensipilê demokratiyê heye. Eger hat û em jî li Kurdistana me li prensipilê demokratiyê û Pêşmerge pêşmergekê nîştîmanî bîtin û inclusive dibêjinê ew ehzabane heme pêk ve demokratiyeke quwet çêbikin bar bike Emrîka û çunku miletê Kurd li Emrîka û Ewropayê geştiye nav cerg û dilê miletê Kurd e. Müteessifane hesta hetanoke hikûmeta herêmê û ehzab negehiştine bes înşallah serkirdayeta cenabê serokê û cenabê Mesrûr Barzanî eke evane ev qanûnê siya prensipê demokratî bîn tevse bi kar bikêtin bi reya min dê dê em Amerîka û dewletê Western Democracy dê zor piştgîrî û hawkariya miletê Kurd ken û li ser çar her Kurdistanê. Pelika Şivan tabi nav babetê berfireh ka Herêma Kurdistanê bi çi stratî bi çi şêwaz teamulê digel van pêşhata biket. Babet gelekî berfireh e. Em ê hewl deyn li demên dahatî de pêtir digel cenabê te behsê derencamên hilbijartinên Amerîka bikeyn. Gelek spas bo berêz Şivan Barzanî çavdêrê siyasî li Virginia li Amerîka digel me bûyî. Dem baş kek Şivan. Spasiya te dikim serçavê min.